Di hilbijartinên heftê Xizîranê de li Tirkiyê 31 partiyên siyasî dê beşdarî hilbijartinan bibin. Di nav van 31 partiyan de sê partî xwe weke partiyên Kurdan bi nav dikin. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ku bihêztirîn partiya Kurdan e dê bo cara ewil weke partî bikeve hilbijartinan û hewl bide ku benda 10% derbas bibe. Partiya Maf Azadiyan Hakpar û Partiya Doza Azad Hudapar jî dê hewl bidin ku dengên Kurda bi dest bixin. Ji wan partiyan Partiya Maf Azadiyan Hakparê di hilbijartinên herêmî de 0.10% deng bi dest xistibûn. Hazirê me em ê wekî partî têkevin hilbijartinê. Em niha namzetê xwe hazir dikin. Heftê Hezîranê hilbijartinê em ê bi navê partiyê xwe têkevin hilbijartinê. Heta 15 Adarê bên seredanê xwe bikin. Yani yek dixwazin bibin namzet ew seredanê xwe bikin. Partiya Doza Azad Hudapar jî ku partiyeke Îslamî ye heta niha biryara xwe nedaye ka dê bi şêweyekî çawa beşdarî hilbijartinan bibe. Cîgirê Serokê Partiyê Mehmet Yavuz dibêje, Dibe ku em hem weke partî hem jî li hindek nawendan bi namzetên serbixwe beşdariyê di hilbijartinan de bikin. Hudaparê di hilbijartinên herêmî de 0.20% deng bi dest xistibûn. Na ew biryarê qet'î tune lê belê me li nava gelê xwe lêkolînek çêkir. Me pirsiya me got em bi çi şeklî têkevin hilbijartina Hezîranê. Di wê derê de sê rê derketin meydanê, sê daxwazê gelê me çêbûn. Yek ku em ê li hinek bajarê Kurdistanê bi namzetê serbixwe têkevinê. Ya duyem hinek namzetên serbixwe li ciyê di jî li ser navê partiyê. Ya sêyem jî li temamê welat de li ser navê partiyê em têkevin hilbijartinê. Ev tiştên ku hûn dikin. Du partiyên din yên Kurdan, Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê û Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyê jî heta niha mafê beşdariya hilbijartinan bi dest nexistine. Di hilbijartinên heftê Xizîranê de li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê sê partiyên ku xwe weke partiyên Kurdan bi nav dikin jî dê beşdariyê di hilbijartinan de bikin. Lê belê di nav van her sê partiyan de çavê Kurdan bi taybetî li Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ye. Ji ber ku tenê îhtîmal heye ev partî benda 10% derbas bike. Şewket Herkî, Rûdaw, Enqere.